Duyê vê mehê çekdarên Artêşa Erebî ya Sûrî ji gundên başûrê Kobanê derketin û xelk êdî hêdî hêdî vedigerine gundên xwe. Sedîqe Ebdurehman yek ji wan gundiyan e, ji gundê Xanîka Evdo ye. Piştî ku çekdar ji gundên wan derdikevin û bi rojekê û vedigerine gund. Rûdaw li gel wê diçe nava mala wê. Dinêrin ka çi hatiye serê wê malê. Binêrin hemû tiştên di malê de hatine talankirin û dizîn. Mala Sedîqe jî para xwe ji wê talaniyê biriye. Sedîqe dibêje deriyê malê derxistine. Mazota wan dizîne. Dibêje em ji qerma ji serma mirin qerimîn dibêje. Tiştê ku karîbûn bidizin dizîne, tiştê ku nikaribûn bidizin jî xerab kirine. Vere malê me ji were binî va mala tî min e. Va em gî malê birê hevin mala pîrê jî li vir e. Te dibinî çi bes em dihinî de hatin rojî me axa min û bûka xwe bîna hev cişkî. Ez bes sermo ro mirim mazotê me gî birin. Tiştek neyiştin. Mal gî wanî talan kirine neyhanî malê me tenê gund gî kirine. Îşkê nandine. Em niha bê qopine wela ma ji Xwedê Xwedê li wan xê. Xwedê Xwedê ocaxê me wan zîr û zeber bike. Em ser moron mir û bû boron jî. Min ne boron bê. Mêrikîn çû xirad newînê. Te min va me Silêmanî gî kerebe qut kirine. Avê boronê ne boron bê. Ez hema va kelaşan. Wela ma va wijdan e. Em ji duhinî de çet dikine gişkî pirşkê nan. Adakî vê baranê wanî. Nêdakî wanî sewr ke. Hîn mêrik tenê nikonê. Were vir jî. Az. Ver me dihinî cîncik gî çekir me bes xwe vir de em ketine xew. Temokî ser şelton. Wa betirîn tije ferê gî wan şikênan new şikênan. Me bes xwe vir de ku bi Xwedayê ezîmşan me bes xwe tê de debir kir. Va jî mitbax bû bûka min ji vê sibê de dişûyê binê şel gî bûn serî zanibe. Gî pê de rîne û îşkînandine. Ava me hema dihinî wanî kir. Hemamê ji we re binê çito kirine sey be jinik ji vê sibê de dişûyê. Sey ku hûn zanibin çi bû li me. Bes binê çi ki ardî de tazane. Em ji hin de dişûne ha bi om û bi bes me got em şî mîvê fitar. Ne minezeme hiştine ne tiştek nehiştine. Fîşê va xanî û gî derxistine. Yani li milet vî gund li milet gî wanî kirine.